Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja li bernameke nû dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Ev em eqîda Ehmedê Xanê Xwedê rehma xwe lê ke. Em ji hev re dibêjin. Em mana dibê eqîda Ehmedê Xanê yanî ew eqîda ku wî nivîsiye. Ew eqîda Îslamê ku wî nivîsiye bi qelema xwe kiriye kîtab, ha em wê eqî wê kîtaba wî em wê em ji hev re dibêjin. Rewa ye bikit ew li xelqê meşaq. Bi qehra xwe teklîfa ma la yutaq. Yanî ji Xwedê re rewa ye, yanî jê re caiz e. Jê re caiz e ku xelqê mesele yanî eziyet û ew ku filan nexweşî û filan wa tiştê ku yanî meşeqetî ne, jê re caiz e ku bide mexlûqa. Lewra kaînat milkî wî ye, tu de teserûfatiyê dike, ew sewq û îdara wê dike, ew zane çi ji wa re baş e, çi ne baş e, çilo di feyda we ye, çilo di ewka wa de ye, viya ew ke. Bi qehra xwe teklîfa mala yutaq kare teklîfa mala yutaq jî bike. Yanî tiştekî ku quweta însan negîjiyê jî Xwedê kare lê teklîf bike. Yanî kaînat milkî wî ye, xwediyê qudreta mezin e, kaînat tev ê wî ye. Ama kiriye nekiriye na. Rebbê kaînatê tiştê zêdê quweta însan e li însan nekiriye. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Xwedê di Quranê de gotiye Xwedê Teala teklîfa ille tiştê Qudreta însan bigihîjiyê de karibe bike Xwedê lê teklîf kiriye, tiştê zêdeyê qeweta wî lê teklîf nekiriye. Gava tiştek bû zêdeyê quweta meriv mesûliyet ji ser meriv radibe. A bi wî şeklî di waqiî de ev e. Ama kare bike nikare bike kare bike. Kesî ku Xwedê re bibe mani û nikaribe lê bibe mani û haşa wî mecbûrî hinek tişta bike, qudretek di ser qudreta Xwedê re tune. Quwetekî di ser quweta Xwedê re tune ku wî mecbûrî hinek tişta bike ya ji tiştina re bibe mani nehêle bike, tişkî wisa tune ye. Ama di kiriye nekiriye na. Xwedê Teala di Quranê de dibê la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Zêdeyê quweta însan e min bar li wan nekiriye. Wî şeklê hanêkê. Îdî te dî Hinek eziyet hene, hinek meşeqet hene, ewana di ji bo feyda insan in. Mesela te dî insanek wexta ku yanî cêrekî çêke û bixwaze heta bibe cêr û heta ku wilo insan jê hes bike û û ku te dî tirkî dibê testî dibê vazo yanî werhasilî sewîlekî wexta ew ke te dî pêşî te dî ax e wî dicivîne û piştre êdî avê lê dike û dikeve bi linga dikeve serê de û dieciqîne û filan dike û bêvan dike û piştre êdî wî hêja datîne ser ewkekî û li wê li hevdû dibe û tîne wê dike şeklê sewsewîl de ya şeklê cer de û mesela êdî têxe firinê de têxe firina agir de em vê kûra agir wî dixe nava kûrê de û êdî di wê dirê de dipije û werhasilî wilo di merhela re derbas dibe heta ku dibe tiştekî wisa bi qîmet ku her kes jê hez dike ji xwe re distînin datîne enciyê bi qîmet. Êdî însan jî ji wî halê xwe yî ku ew kê ji cehaletê û heta were seviyeke ku here e'layê illiyîn hen er dereca jor û her kes jê re hurmet bike û qedr û qîmet bigire, Xwedê Teala wan di gelek merhela re derbas dike. Di meşeqeta, di eziyeta re, di mesela îmtîhana re, di werhasilî gelek ew kare merhela re Xwedê wan derbas dike heta ku ew însan tê dereceke ku her kes qedr û qîmet diyê. Geh bi nexweşiya, geh bi bela, geh bi musîbeta, geh bi hicreta, geh bi hepsa, geh bi zîndana, wekî dî û wilo gelek riyê tehde û eziyetê tê re derbas dibe, bi wî şeklî însan dipije. Însan dibe xweyî tecrûbe, însan di wir de mukemel dibe, kêmasiyê xwe ji xwe davîje. Weke çawa hesinekî tu bêjî bêqî kûra agir û ew hesin qirêja wî, ewka wî, zengê wî filanî xwe jê diberde û dimîne cewhera wî safî, însan jî wilo bi bela û bi musîbet û eziyeta zeng û qusûr û gunuh û ewkê wan xwe jê diberdin dibe însanê mukemel. Ha êdî vî şeklê hanekê Xwedê Teala ji bo ku îstîqbala me, ji bo em bibine însanekî mukemel cana me di bela û musîbet û ew kara derbas dike, ev meşeqet in, ev eziyet in, ema vana ji bo me ne. Vana di feyda me de ne. Weke doktor îlac dide di feyda nexweş de. Weke emeliyat dike destê wî jê dike ya vicûda wî cîkî jê dike ji bo ev vicûda wî ya dinê neçe şefqet û merhemetê lê dike wî dike. Xweda jî carna bi şefqet û rehmeta xwe me di merhela re derbas dike ji bo ku em bibine însanê mukemel. Îdî dibêje dibêje eger bê gune dibêje erê key bi zulmê tekellüf dike yanî Xwedê Teala bi zulmê yanî ma mimkin e Xwedê Teala rabe yanî zulmê li însana bike. Yanî rabe teklîfa zulmê li însana bike, însana ewk bi ewk bike. Di milkê xwe de ew teserruf dikit. Yanî Xwedê Teala wexta ku tiştekî ku bike zahîren zulm were dîtin. Tedî di menen de Xwedê Teala ji xwe ti car zulmê nake. Ema zahîren di li gorî muamela zahirî me dibe ya vî nexweşê ha, vî zarokê ha, va nexweş ketiye ma haşa ev ne zulm e? Na, ji Xwedê re zulm tine. Rebê Rebê kaînatê ti ca zulm li me jî heram kiriye, li xwe jî heram kiriye. Kaînat teserruf teserrufa di kaînatê de heqê wî ye. Kaînat milkê wî ye. Di milkê xwe de çi teserrufatiyê bike heqê wî heye. Di milkê xwe de heqê teserrufatiyê jê re ye, nabe zulm. Ama em ji ber ku milk ne ê me ye, em li bê izina Xwedê di îşkî de, ne li gorî Xwedê gotî em di îşkî de teserrufatiyê bikin dibe zulm. Çunku kaîna ne milkê amanet e li ba me. Destê me jî amanet e li ba me, çavê me jî amanet e li ba me, vücuda me jî amanet e, ruhê me jî amanet e. Lewra em ji tinebûnê Xwedê em xuliqandin, em anîne vê hebûnê. Ev ax û erd û asîman û felan jî milkê Xwedê ye. Ji ber vê em û bi tev û kaînatê tev milkê Xwedê ne. Ha, Xwedê Teala ne hewceyê izinê ji hineka bixwaze. Ne mecbûr e li gorî hineka hereket bike. Lewra failê mutleq, xaliqê mutleq ew e, kaînat tev destî wî dê, milkê wî ye, wî xuliqandiye, wî îcad kiriye. Her kul û îhtîyac û ewkê wan jî ew dibîne. Bi wî şeklê hanêkê çi teserrufatiyê bike jê re heye. Ema ji me insana re em çi teserrufatiyê di xwe de û di alemê de bikin izin tune. Em ancax bi qasî Xwedê izin daye em teserrufatiyê dikarin bikin. Lewra ne milkê me ye. Milkê Xwedê ye, li gorî izina Xwedê em karin hereket bikin. Bê izna Xwedê em hereket bikin, em di milkê Xwedê de bê izna wî hereket bikin dibe zulm, ema Xwedê Teala wexta ku di me de çi teserrufatiyê bike nabe zulm. Çunku milkê wî ye çi teserrufatiyê bike ne hewcî izna hineka ye, ne hewcî ewka hineka ye. Ha bi wî şeklê hanî. Ema Xwedê Teala Celle Celaluhu tecrûbê jî daye nîşandan, Rebbê kaînat çi dike bi hîkmetekî dike. Faydek, gayekî, hikmetekî. Te dî gayek ne ku gaya ku feyde li Xwedê dibe, gaya ku feyde li me dibe. Mesela ji bo gayeke wisa Xwedê Teala ew ew dike, bi hikmet hereket dike. Rebbê kaînatê zulm li xwe jî heram kiriye, li me jî heram kiriye. Ama teserrufatiya di alemê kaînatê de yanî heqê wî heye, tune heqê wî heye. Çi heqî çi ew bike dikare bike. Ew heq jê re yanî jê re heye ama ew heq ji me re tune ye. Li me ferd e her çî ji bo wî bi kêr, ne ferd e li wî ya ji bo me bi xêr. Yanî li me ferz e tiştê ku em bikin gere ji Xwedê re bi kêr were. Yanî li gorî emrê Xwedê be. Li gorî rida Xwedê be. Tiştê em bikin divê li gorî rida Xwedê be lewra ew xal xaliqê me ye, ew xwediyê me ye, ew Rebbê me ye, wî em xuliqandine, em mecbûrê vê ne. Tiştê ku jê re bikêre yanî tiştê ku izna me daye. Tiştê ku izna me daye em divê ke li gorî izna Xwedê em hereket bikin. Ema ê wî na, ne ferz e li wî ya ji bo me bi xêr. Ema ji Xwedê Teala re ne ferz e ya xêr ji me re çi be wê me'melê me re bike. Lewra ne Xwede ji bo me ye, em ji bo Xwedê ne. Xweda ne ku Xweda ji bo me heye. Em ji bo Xwedê hene. Yanî Xwedê me ji bo xwe xuliqandiye. Xwedê me ji bo xwe xuliqandiye. Ji ber vê em mecbûr in weke wî bikin, ew ne mecbûr e weke me bike. Em mecbûr in li gorî izina wî hereket bikin, ew ne mecbûr e li gorî xêr û menfeeta me hereket bike. Ji ber vê nakê ev di vir de jî nav Mu'tezîlîya û di nav ehlê sunne de îxtîlafek heye. Mu'tezîlî dibêjin Xwedê mecbûr e tiştê ku di lehiya insan de, di feyda insan de be Xwedê Teala bike. Ew wî şeklî dibêjin. Haşa Xwedê Teala mecbûr e a ji me re ji me re xêr çi be Xwedê Teala wê bike. Lê tabî ev tişkî şaş e. Lewra ku Xwedê Teala mecbûr bûna ji bo bi feyde û menfeeta insana hereket bike ya ji insan re bi xêr çi be wê bide wa eger bi mecbûrê vê nabana gerek kafir tinebana. Gerek cehennem tinebana. Lewra Xwedê Teala cehennem xulqandiye wa insana dixe cehennemê. Însan dibê însanê kafir dixe cehennemê ebedî tê de dimînin. Ev jî bi nessa Quranê û filan û sunnetê û tevî sabit e. Ha ê wî çaxî çunku feyda kesî di cehennemê de tune ye. Ha ama Xwedê ne mecbûr e ji bo ji kî re kî feyde be çi xêr be wê bike ne mecbûr e. Xwedê Teala Celle Celaluhu bê ew bê guneh insana naxe cehennemê zulmê li wan nake wa îmtîhan dike. Ê îmtîhan qazanç kir wa şîne cennetê, îmtîhan winda kir wa davêje cehennemê û yanî insanê kafir û wî şeklê hanêkê Xwedê Teala ne mecbûrê me ye ji bo menfeet û lehiya me bike ama em mecbûr in gorî emrê Xwedê Teala hereket bikin. Ev jî ew keke wê dirêj heye. Hîkayeke wê dirêj di Rîsalê Nûr de yanî di vê xusûsê de Ustad Bedîuzzeman gelek tişta dibêje. Tedî esma û sifetê Xwedê hene. Esmaê Xwedê hene, sifetê Xwedê hene. Xwedê Teala insan cin xuliqandine ji bo ku Xwedê nas bikin, esma û sifetê Xwedê bielimin. Ji bo wisa ew xuliqandine. Îdî Xwedê Teala ji bo va esma û sifetê xwe nîşanî insana bide, nîşanî mexlûqa bide. Ha wan esma û sifetê xwe mesele bi hinek mexlûq xuliqandine û bi muamele û teserûfatiya xwe yî bi wan re wan nîşan dide. Îdî mesele yek çawa wesfekî Xwedê Erhemurrahimîn e, wesfekî Xwedê jî Şedîdul Îqab e. Îdî Xwedê Teala ji bo Erhemurrahimîntiya xwe bide ispatkirinê, mesele zeîf xuliqan e û rehmê dide li wan dike, rizqê wan dişîne, ew li wan dişîne felan. Mesele wesfekî Xwedê Xeffar e. Ji bo ku xeffartiya xwe ku va guneha efû dike, mesela yanî ewk daye, qabiliyetek daye insan karin xêra jî bikin, karin guneha jî bikin. Ha wexta guneh kirin deriyê tobê jî war vekiriye. Wexta guneh kir û tobe kir Xwedê Teala jî gunehê wî efû dike, wî dixefirîne, gunehê wî setir dike. Ha ev ya hanê jê re ev ya wesfê xeffar. Mesela wesfê efû. Wesfê mesela van wesfê hatêne wicûdê. Ê wexta ku dî tobe nake û dibe kafir û filan û meselê dî Xwedê ji bo wesfê xwe yî ku şedîdul îqab e jî viya jî bide nîşandan Xwedê dî cehennem xulqandiye. Cehennem xulqandiye îdî wî wesfê xwe yî şedîdul îqabtiyê wî însanî davêje cehennemê wî wesfê xwe yî şedîdul îqabtiyê di wî de ew kiriye. Îdî ku hema Xwedê Teala hema wilo hinek bixulqandina bê îmtîhan hinek mexlûqin bixulqanda wa bavê te cennetê mexlûqin bixulqanda wa bavê te cehennemê. Ê mesele ev ya wê hineka îhtîraz ji yanî yanî li edaleta Xwedê bikin. Gote ya Rabbî filan kesa çi ji te re kiribû te weşande cennetê filan kesa çi ji te re kiribû te weşande cehennemê. Yanî îdî Xwedê Teala ji bo îhtîraz neyê Yanî yanî li ser muamele û teserufatiya wî û edaleta wî Xwedê Teala îmtîhan çêkir. Xêr û guneh tavî îmtîhan anî bi xêr û guneha însana îmtîhan dike. Ê ku xêra bike û di riya emrê Xwedê de bimeşe û filan Xwedê ew îmtîhanê qazanç dike wî çe cennetê Xwedê wesfê xwe yî Erhemurrahimîntiyê û rehm û ew kê di wî de îstîmal dike dide wî. Ê ku mesele êdî tobe nake û xwe li guneha diberde û dibe kafir û ew bêemriya Xwedê dike û li ber Xwedê radibe, bi Xwedê re înadê dike. Ha vanê însan ji Xwedê Teala wan davêje cehennemê, ha di wir de jî wesfê şedîdulîqabtiyê tîne wicûdê, kes jî nikare îhtîraz bike. Bi vî şeklê ha temamê esma û esmayê xwe yî husna tev esma û sifetê xwe bi me dide hînkirinê. Îdî ji ber vê yanî weke yekî tedî însanekî mesela ya normal ustad zeman bê terziyek. Wexta şexsekî kirê bike, tevî ücreta wî bidiyê de, jê re bêje ez ê cilal te model, ez ê ez ê li te mesele ewk bikim. Yani bifesilînim cilal te bifesilînim û rabe cila mesela cila ji bo ku terzîkî terzîtiya xwe bide nîşandan û rabe cila lêke wî rake wî rûnîne xwe bi vî şeklî wî şeklî bê ez çawa bikim tê weke me hereket bikî. Ücreta wî jî dayî dayiyê de. Ha ew însan wexta bê ya Rebî tu çi ye ji wî terzî re bê tu çima min radikî min rûdinînî tu zulmê li min dikî. Çawa ya heqê wî tine çunku ewî ji bo wisa wî zaten kirê kiriye û ji bo wisa ücreta wî dayiyê de. Ji bo cila lê lê fesilîne. Îdî a bi mesele weke vê çawa heqê wî şexsî tine ji tersî re bêje tu zulmê li min dikî tu çima istiraheta min xira dikî tu min radikî rûdinînî felan. Îşte ev bi benzerê vê nakê mesela Xweda jî em mexlûq xuliqandine, bilxas em însan xuliqandine, ücreta me dide me. Li gorî wê ücreta me te di yekî ku nexweş bikeve Xwedê Teala ücreta nexweşiyê didiyê de. Yekî ku belak were serê wî, di muqabilê wê musîbeta wî de Xwedê Teala mukafatekî xêrekî didiyê de. Bi wî şeklê hanê Xwedê Teala geh însanan nexweş dike, geh sihetê dide wan. Te dî nexweşiyê didiyê ku waye Xwedê Teala kare însanan nexweş ke. Sihetê didiyê ku wa wes Xwedê Teala dikare însana mesela ji ismê xwe yî şafî ji bo ku nîşan bide, mesela sihetê didiyê de. Het wexta nexweş nîn be û şîfayê nebîne ew navê ismê Xwedê şafî dernakeve derve. Ha îdî di heywana de jî di însana, di zaroka de, di me de, di mexlûqa de Xwedê Teala teserrufatiyê dike bi wan teserrufatiyê xwe ji xwe ücreta wan dide wan, bi wê re jî esmaê xwe yî husna sîfetê xwe nîşan dide. Wan esma û sîfetê xwe bi wî şeklî nîşanî alemê, nîşanî mexlûqa ins û cinna dide, bi wî şeklî ji bo xwe bi wa bide naskirinê. Ama Xwedê Teala di wa teserrufatê xwe de jî bi hîkmet hereket dike û bi hîkmet muamele dike. Eziyet û musîbet û bîne serê kî jî Xwedê Teala ücretekî, mukafatekî didiyê de. Bi wî şeklî jî esmayê xwe yî husna tîne cî. Îdî ev ew meseleke hîkayeke dirêj e. Ê ku vê meselê baş xwe re bixwaze bielme ku Xwedê Teala di vê kaînatê de enwa enwaê teserrufatiyê dike, zaroka çima nexweş dixîne, însanê heywana ew dike nexweş dixîne we însana musîbet û bela wekî dî cenet, cehennem felan heta bira ji xwe re Rîsaleyê Nûr bixwîne wê bi teferruatî ji xwe re va tişta hîkmetê ku Xwedê Alem çima vî şeklî teserrufatê dike wê bielme. Dibê îrade îrade diket ew bi xêr û şerra. Yani îrada Xwedê bi xêra jî heye bi şerra jî heye. Rida nîne ema bi fê'la şerra. Ema Xwedê neraziyê bi fê'la şer û gunehayê. Mesele tedî tedî îmtîhan. Wexta ku dewlet mesela zaroka dixe îmtîhanê de ji bo qabiliyeta wan fêm bike, ew kaxetê wa yî sinavê ê îmtîhanê datîne ber wa. Mesele wexta ku a rast jî îşaret bikin, a rast jî îşaret bikin kes mudaxelê wî nake. Kes mudaxilî wî nake, ew jî bi izna evê ku wa dixe sinavê de. Eger ne bi izna wî be, yanî ku eger bixwaze kare muelimekî deyne berê wexta qelema xwe bire ser a şaş, wê bi destî wî bigire wê bê vê ev şaş e vê çêneke. Vê çêneke nahêle a şaş îşaret bike. Wexta weya xwe ji qelema xwe be ser a rast nahêle a rast îşaret bike. A ev ya wî çaxî nabe îmtîhan, mudaxela îmtîhanê ye. Ama rast jî çêke qarşî wî nabe, mudaxeleyê wî nake, mesele û şaş jî çêke mudaxele nake. Şaş jî çêke mudaxele nake, rast jî çêke mudaxele nake. Ha îdî em jî em însan, Xwedê ji ber ku ev dinya ji me re kiriye ciyê îmtîhanê, em vêga di îmtîhanê de ne. Ha em guneha jî bikin Xwedê hemen mudaxeleyî me nake ji me re naba mane, yan îrada wî bi wê jî heye. Yanî ew serbestiyeta ku em guneha karibin bikin, ew serbestiyet Xwedê Teala daye me. Ama cezayê wê jî teyîn kiriye. Wasta pêxemberê xwe ceza gotiye tu vî gunehî bikî cezayê te ev e. Ama bike mudaxelî wî nake. Kare bike ji bo îmtîhan çêbe. Kayê bike kayê neke. A em xêra jî bikin mudaxele nake. Hemen mukafatekî tiştekî nade me ji bo ku îmtîhan were cî. A însan di vê dinyayê de serbest kiriye. Qudret û karîbûna ku xêra jî bike dayiyê, qudret û karîbûna guneha jî bike dayiyê de. Ha ev mana îrade ye. Xwedê Teala ev tişt xwestiye. Yanî eva ku karibe xêra jî bike mudaxeleyê wî neke, karibe bike û wexta ku guneha jî bike mudaxeleyê wî neke û karibe guneha bike. Ha ev Xwedê ev şekil xwestiye. Mana em dibêjin îrada Xwedê yanî Xwedê Teala ev şekil xwestiye. Lewra wexta ku mudaxele bike û mesele nehêle guneha bike û tenê ji tiştê xêr re rabe karibe bike û çaxî nabe îmtîhan. A ji ber vê nakê guneh be xêr be her du jî bi îrada Xwedê ne. Yanî Xwedê Teala karîbûna ku karibe guneha jî bike Xwedê ew karîbûn ew quwet dayê. A xêra jî bike Xwedê Teala ew quwet dayê. Ev ya Xwedê xwestiye wisa bi îrada Xwedê yanî Xwedê ev şekl xwestiye. Mana wê ev e. Ema wexta ku em fi'lê şerra bikin ne bi riza wî ye, lewra Xwedê li me heram kiriye, bi wasita pêxemberê xwe, bi wasita kîtabê ku ji me re şandiye, heram kiriye, gotiye tu guneha bikî, rizam pê tune ez ê te ceza bikim. Ema tu xêra bikî ez ê te mukafat bikim. Ji me re ev teyîn kiriye, ema em xêra jî bikin em karin bikin, ew quwet daye me, Em şerra jî bikin, em karin şerra bikin, ew quwet daye me, ev şeklê ha Xwedê xwestiye, ev bi îrada Xwedê ye, Xwedê xwestiye. Ji loma îrada Xwedê bi xêra jî heye, îrada Xwedê bi şerra jî heye. Ema rida Xwedê bi şerra tune, rida Xwedê bi xêra heye. Bizan, bizan bende muxtarê fi'la xwe ye. Ne xaliq ne mecbûrê fi'la xwe ye. Bizan bende yanî yanî însan yanî ebd muxtarê fi'la xwe ye yanî fi'lekî bike kare bike. Yanî Xwedê Teala wî mecbûrî xêra jî nake mecbûrî şerrê jî nake. Ev ya muxtar îxtiyariyek em dibê cuz'ê îxtiyarî Xwedê Teala cuz'ê îxtiyarî daye me. Ev ya ji me re. Em karin xêra jî bikin, karin şerra jî bikin ew heye. Ama ne xaliq ama ne mecbûrê fi'la xwe ye. Bizan bende muxtarê fi'la xwe ye, ne xaliq ama ne xaliqê fi'la xwe ye. Yanî însan fi'la xwe naxulqîne. Xweda yani însan tercîh dike, îxtiyar dike. Yanî tercîh dike ji xwe re. Xêrê tercîh bike Xwedê Teala xêrê jê re dixulqîne. Şerrê tercîh bike Xwedê şerrê dixulqîne. Ê ku rizqê xwe li helalî bigere Xwedê ji helal rizqê wî didiyê. Ê ku ji heramî rizqê xwe bixwaze tercîha heramî bike Xwedê ji heramî rizqê wî didiyê. A yanî em xêra jî bikin Xwedê Teala xêra ji me re dixulqîne. Em şerrê bikin Xwedê şerrê ji me re dixulqîne. Tercîha xêr û şerrê di destê me de ye ema xulqkirin, îcadkirin Xweda dixulqîne. Em ne xaliq in, em mexlûq in, em kasib in, em kesb dikin, em muxtar in, em tercîh dikin. Ema xaliq Xweda ye. A û Xwedê Teala bî de ya însan ne mecbûrê fi'la xwe ye. Însan ne mecbûr e ku yanî cebren Xwedê ti fi'lê pê nade kirin. A îrada wî ji destî wî na tiştê ku di bin cebrê de be ji xwe însan ne mesûl e. Yek ana te mecbûr bike, îkrahê li te bi te bike, dema çê bêxe serê te, dibêje tu filan tu haşa heqareta bi Xwedê nekî ez ê te bikujim. Tu jî ji tirsa wî nakê, tu rabî heqareta bi Xwedê bikî haşa tu nabî kafir. Çunku çunku tu wî wî şexsî te mecbûr kiriye. Tiştê di bin cebrê de be ku îrada însan ji destê wî derkeve însan ne gunehkar e pê. Însan pê pê gunehkar. Tiştê meriv bi îrada xwe bike meriv gunehkar e. Ha ji ber vê nakê însan xwedê wî mecbûrî tişkî nekirî. Yek di hinek cana hinek însan dibêjin yaw qedera min ev ez mecbûr im bikim. Na qedera te ne ne ew e. Tu xêrê bikî qedera te xêr e, tu şerrê bikî qedera te şerr e. Tu xêrê ji xwe re tercîh bikî qedera te xêr e. Tu şerrê tu tercîh bikî qedera te şerr e. Qedera xwe te ewk dikî. Yanî Xwedê Teala tiştek hema ji te re li ser te nenivîsî ille te mecbûrî wî tiştê ku ew kiriye nake. Tu çi bikî Xwedê wê nivîsandiye. Ha. Tu çi bikî Xwedê ew ji te re teqdîr kiriye. Ha. Yanî Hezretê Umer hate Şamê li wê dirê nexweşiya ewkê hebû weba ev taûn ku jê re dibêjin êşa kulê bi kurmancî dibêjin. Mesela li wê dirê hebû ji sehaba pirsî got ma wexta ku nexweşî li cîkî hebe meriv heriyê neçê kesê di vê xustê ji pêxember tişkî bihîstiye. Sehabek rabû goya goya îmam Got min Resûla bîstî wexta nexweşî li cîkî hebe, nexweşiya evanê ku te dî bulaştiricî ku ku dibêjin bela dibe, ku derbasî însan dibe. Ha ev ya ji jê re gotiye, gotiye min bihîstiye Resûla gotiye li cîkî nexweşî hebe neçine wir. Wexta hûn li wir bin ji wir dernekevin. A wî şeklê hanêkê Hezretê Umer jî rabûye neçûye. Gotiye madem pêxember wisa gotiye em naçine wî. Yekî şexsekî rabiye gotiye ma tu ji qedera Xwedê direvî. Hezretê Umer gotiye erê. Gotiye ez ji qedera Xwedê direvim bi bal qedera Xwedê ve. Îlla qedera me ne ew em her ne wî em neçin jî qeder e. Ha êdî ji bê qedera xwe meriv ewk dike ji bo wê nakê Xwede kesî mecbûrî tişkî nake kî çi bike bi îrada xwe dike ema Xweda dixuliqîne. Ê li vir bernama me qediya, Xwê Teala selametiyê bide me teva, Xwedê a rast nîşanî me teva bide, eqîdê şaş û batil ji serê me teva derxe, a rast bicî bike. Weselamu aleykum werehmetullahi berekatuh.